Rojnameya Kurdistan ku ji aliyê ragihandina navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tê berhevkirin, bi hejmara xwe ya 610 beşê Erebî, hejmara 151 beşê Kurdî derketiye û gihîştiye berdestê xwînaran. Gotara destpêkê Drûpela yekem ya Rojnameyê de behsa bîraniya 62 salvegera damezrandina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya dike. Ronahiyê dixe li ser xebata pedekesê ji damezrandinê tawekûn ha. Herwiha dibin sernavê Serok Nîçîrvan Barzanî Sûnda Yasayî ya Serokatiya Herêma Kurdistanê xwar raportek hat belavkirin. Rûpela duwan ya Rojnameyê jî pîrozbahiyên Serok Mesûd Barzanî û helwestên wî derbarê destpêkirina Nîçîrvan Barzanî wekû Serokê Herêma Kurdistanê û Mesûd Barzanî wekû Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê piştevaniya Serok Mesûd ciwan re hatiye dabeşkirin. Drûpela sisiyan de raporta siyasiya pedekesê ku roja sisiyê meha şeşan 2019 hatiye derxistin ew jî ya meha pêncan e hatiye belavkirin serbarî daxuyaniya pedekesê ku roja 12 mehê derxist bû tê de dibêje Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye pedekesê beşekeş projeya Netewîya Kurdistanê ku xebatkar û Serok Mesûd Barzanî birêve dibe cihê xwe digirin. Gotar helwêst daxuyaniyên hejmarek ji serkirdeyên pedekesê li bîr anîna 62 ya salvegera yekemîn Partiya Siyasî Kurdî li Kurdistana Sûriyê de pîrozbahiyên Partiyên Kurdistanê ji pedekesê re wê helkeftê serbarî civîna şanda serokatiya anekesê bi nûneratiya Yekîtiya Ewropayê re li Herêma Kurdistanê û seredana şandekê ji çalakiyên sivîl ji Kurdistana Tirkiyê bo Herêma Kurdistanê û gorna miran li Barzan hin çalakiyên din jî yên girêday enekesê cihê xwe Drûpela çaran de ji Rojnameya Kurdistan digirin. Drûpela pêncan de raportek li ser egeriya şer li dijî Îranê û destpêşxeriya Kurdî paşeroja Kurdistana Sûriyê û helwêsta sê siyasetmedar û nivîskarên Kurd derbarê hatiye belavkirin. Drûpela şeşan de behsa agir û şewtandina zevî û dexlûdanê cotkarên Kurd li Rojavayê Kurdistanê hatiye kirin ku ew diyar de berdewam û ta roja 16 meha şeşan 2019 li devera Cizîra Rojavayê Kurdistanê berdewam û devera aliyan agir bihêz û birfirehtir bûye hêvî xewmên cotkaran bi xwe re şewitandin hatiye kirin. Drûpelên din yên Rojnameyê de beşekî berfireh ji gotar, helwêst, çalakî û bîranîn û nerînên siyasetmedar, şirovekar, rewşenbîrên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê yên cor bi cor hatine belavkirin. Drûpela yekem de ji beşê Kurdî yê Rojnameyê gotareke nivîskar Cimşîd Ebdilkerîm dibin sernavê pedekese 62 sal ji tekoşîn û xebata berdewam cihê xwe digire. Drûpela duwan de jî gotareke nivîskara Kurd Cîhan Mihemed bi navê bi şewata genim û cihê welatiyan kereseteke mirovî li Kurdistana Sûriyê rû dide hatiye belavkirin. Drûpela sisiyan de beşê Kurdî ji Rojnameyê behsa bîranîna yekem ya terorkirina kadrê pedekesê Ahmed Mihemed Şêxû dike serbarî gotareke hunerî bi navê ji ber çê dramayeke Kurdî tune ye bi pênûsa Raed Mihemed hatiye nivîsandin cihê xwe digirin. Rûpela çaran ji Rojnameyê ji çand û hunerê re hatiye dabeşkirin. Tê de hejmarek helbest gotar hatine belavkirin. Rojnameya Kurdistan gelek mijar babetên giring û cuda li xwe digire. Rojnameyeke siyasî, rewşenbîrî û civakî ye. Nîv mihaneya ji aliyê ragihandina navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve tê derxistin. علي عمر